Piştî çend gul û gaznên mezin ji layê fermanberên bergiriya şaristanî il qeza Şêxan, il dornedara mûçewan yê bêtir ji salek û çar meha û dîsan çêkirina raportekî ji layê NRT ve derbarey vê yekê, Rêveberê Giştî yê Berevaniya Şaristaniya Iraqê seredana fermanberên rêveberiya xwe kir il Şêxan û mûçeyên çend heyvekaşik bo wan serif kirin. الحقيقة يعني كان اكتنفته بعض الظروف لكنه ما أن وصل السيد. Wezîrê Navxwe yê Iraqê biryar da ku mûçên van fermanbera bêne serifkirin û ez jî hatime teklîfkirin bi vê yekê û me biryar da ku sîstemê dabeşkirina vî mûçey her heyvê du mûçe bin, mûçekî heyvên borî û mûçekî yê niha, ta mûçên wan hemû bihêne serifkirin. Rêveberê Berevaniya Şaristanî li qeza Şêxan dibêjit, Mebest ji vê seredanê ew e ku mûçên du meha bo fermanberên wan hatine serifkirin û dîsan dibêjit, Rêveberê Giştî soz da me ku mûçeyên wan ên mehên borî jî dê bi wan hête serifkirin. Em pê xweşhal bûyîn evro cenabê Mudîrê Dîfa Medenî Amê Bexda ku seredana me kirî û xeberekê baş bû me îne ku ew jî serfa ratibane bo şurtên me kadirên me yê Dîfa Medenî yê Şêxan û Mexmûr. Bi rastî ev e dîrî 11 teqrîben salek û sê çar heyva ye ratib nedabûne cemaetê di me û elhemdullah cenabê Wezîr Daxiliyeyê muwafeqe kir ser serfa ratiba û Mudîr Dîfa Medenî hem hat ke şexsiyen îşrafê bike ser tewzîa ratiba. Înşallah ew heyvê çûn jî hemî dê êne dan. Fermanberek jî dibêjit ku wan daxwazî bo rêveberê giştî firê kiribû ku seredana wan biket li perestgeha Laliş û dibêjit me dît wek derfetekê da ku em daxwaza mûçê xwe jê bikeyn. Seredana evro ya rêveberê Bergirê Şaristanî yê Iraqê hemî îroka seredana Lalişê kiribû û ê me dabû ev çendeke diviya bête Lalişê. Û her wisa ratibê di muntesibê di me ji gihandin, evê çendeke ratib me nestandîn. Û ew gelekî bi omêd bû, bi serahet bêt ziyaret bibînit, Lalişê bibînit. Û fi'len hat û dît û keyfeyî gelek bi hêrê hat. Serifkirina mûçê çend heyveke bo fermanberên berevaniya şaristanî li Şêxan û dorûberên wê, careke dî hîviyên wan sax kirine ve. Lê piştî çûna gelek ji wan bo derveyê welatî, sebaret nedana vî mûçey bêtir ji salekê. Ew ên mayî jî dibêjin, hîviya me ew e ku mûçê me yê heyvên mayî jî bo me bihêne serifkirin. Omer Reşîd ên Artî, Şêxan.